Nînerên Kurd li Bexda piştevaniya wê pêngava dîrokî dikir ya ku ji layê Doktor Necmedîn Kerîm li Kerkûkê havêta hatiye havêtin û diyar jî kir ku çi binemayet yasayî li dijî bilindkirina alayê Kurdistanê nînin. Kerkûk dihête nasîn bi Qudsa Kurdistanê bo demê çendîn salan e ev parêzgeha wekû parêzgeheke pişt guh avêtî ji layê hikûmeta Iraqê êk li dûyv êkê. Negirîngîdan bi evê parêzgehê ji hemû aliyan ve bûye egerê vê çendê ku parêzgarê Kerkûkê Diktor Necmiddîn û Encûmenê Parêzgarê li şazdehî Adarê biryara bilindkirina alayê Kurdistanê li ser dam û dezgehên hikûmî bilind ket û evê çendê jî nerazîbûnek li cem hindek layênên Ereb û Tirkman li pêxwe înaye. Cemal Koçer endamê Perlemanê Iraqê dibêjitin ew biryara hatiye dan biryareke yasayî ye. Madde 140 maddeyekî girêdaya vê menteqê ve û gelek endam perlemanê tevroke xwe ne razî dikin her ew in evêd ku wextekî û vîdyoyê twayê heyîn ku iftîxar bi hindê dikir ku nehêlaya madde 140 cêbecê bîtin. Evroke wekî tu nehêlî di rêkêt yasayê re cêbecê bîtin hindek rêkê dî dê dê çinê û dê bîta waqi emril waqi ya siyê Kengiya dustûriya û yasayî ya ku parêzgeha Kerkîkê întîxabat lê neyêne kirin an behsî qanûneka taybet bo bête kirin, kengiya dustûrî û yasayî ya ku budca Kerkîkê bête birîn û ev e çîta sala duwê û siyê ku hîç tiştek bo Kerkîkê nehatiye serifkirin. Lewa ev ê behsî yasayî û dustûriyê dikin. Bila biçin yasa û dustûra bixînin û tetbîq kin. Ev evê xalê dî û şnîka bila bên em dê evê minaqişê li ser keym. Dîtina min pêngavek bû, geleka fer bû û wextê wê bû eger direng jî nebît. Ji layê xwe ve Necîbe Necîb endama Perlemanê Iraqê sebaret nerazîbûna hindek layenên Ereb û Tirkman li ser bilindkirina alayê Kurdistanê li parêzgeha Kerkûk dibêjit, Çendîn hawkar hebûn ku parêzgarê Kerkûkê û encûmenê parêzgerê evê biryarê bidin. Eve jî biryareka ya ya guncayl gel gel tarîxa ya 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 parêzgehê ku Kurd in, coğrafiya wê ku hemî Kurd in, waqi'ê Kerkîkê ku parêzgeheka ya Kurdistanî ye. Ev ev biryare eger Herêma Kurdistanê daba bila yanî xwe aciz kir bes madem parêzgeha Kerkîkê ya dayî û û encûmenê parêzgeha Kerkîkê ya destûrî ye û ya qanûnî ye û ew kesên dij wê dirawestin rastî bes dibên muşkîla bixuliqînin û nevêtin berjewendiya Kerkîkê û xelkê Kerkîkê ji ber hindê van kêşe dirust dikin û em wek nînerên Kurda li Perlemana Iraqê bêguman em piştevanîn piştevanî vê biryarê ne. Dihête zanîn ku parêzgeha Kerkûk êk ji parêzgehên giring û pîroz li cem tevaya Kurdan û êk ji pênc parêzgehên mezin û nêzîkî du milyon kesan bi xwe vedigirit û zorbeya wan jî Kurd in. Lewra endamên Perlemanê Iraqê yên Kurd daxwaz kirin ku pêdiviyê Kurd hemû piştevanî û bergiriyê ji ewê biryarê hatiye dan sebaret bi bilindkirina alayê Kurdistanê li Kerkûk bikin. Ekrem Derwêş, Kanalê Badînan Sat, Duhok.